بەڕێزان سڵاوتان لێبێ ئێمە ئێستا لە بەری پێشەوەی شەڕین ئەمەی پێشەوەمان ئەمەیان حەسەکەیە بەڵام ئەمە سنووری حەسەکەیە کە لەگەڵ با بڵێین سوپای سووریا لەولان ئێرە سنووری پێشەوەی شەڕە لەگەڵ ئێستا دەمەوێت لەگەڵ هەڤاڵ ساریا ئەفرینی فەرماندەی گشتی هێزەکانی یەپەژە یەکێک لە فەرماندەکان لێرەیە بەورەیەکی بەرزەوە با بزانم ئێوە ئێستا لە سنووری پێشەوەن ورێ ئێوە چۆنە و مۆراڵی ئێوە چۆنە؟ سلااف ji بووی we û ji بووی hemû temaşevanên me bi serî de silav û hezkirinên pir germ ji بووی xelkê me yê başûr, xelkê me yê rojhilat, xelkê me yê bakur yên ku bi rastî jî em bi tenê nehêştin û piştgiriya me kirin û sînor nas nekirin, sînorên dijmina nas nekirin bi hezkirinekî pir mezin em berxwedaniya gelê xwe silav dikin. Em niha li Hesekê ne li ser rêka Şeddadê û dê Reqayê ne em di wê musellesê de ne bi rastî jî ez vê dixwazim bêjim em di demên zehmet de derbas bûn bi sala bûn wek hêzên YPG û YPG dibin sîwana Qesedê de me xwe li vir bi rêxistin kir û tehdîdê ku li ser mirovahiyê hebû Daeş hêza tarî yê ku tehlîke bû xeter bû ji bo hemû mirovahiyê me bi îradeya xwe bi bîrûbaweriya xwe bi fedekartiya xwe yê ku gelên Kurd bên tê naskirin em jî wek zarokê vî gelê me ew fedekartî ji ber hemû dunyayê ve kir û me ev hêzên tarî tu nekirin lê mixabin itîfaqiyetên navdewletiyê ku heyî cardî ji bo mesalihên xwe ji bo sultabûyînê xwe bû sebebkî bi vê hikûmeta ya niha Heyya Cûlanî ra kî aniha kiryar û tecawuzatên tên çêkirin diyarin li ber çav û bi vê rengî jî cardî dixwazin Daeş ra we bikin em wek YPG wek hêza jin bi taybet wek jinên Kurd me tu carî serî netewandiye ji tu hêzên dagirker ra û daîmî jinên Kurd her timî xwedî tivingên xwe bûne li serê çiyan da bûne li bajaran da bûne xwe berpirsyarê parastina xaka xwe û gelê xwe dîtine em li ser şûpên wana hatin û em gihîştin vi derê ez dixwazim vê bêjim em wek YPG îroj em li Kurdistanê ne ev der Kurdistanê êdî ev der ne Reqayê ev der ne Minbice ev der ne Dêrezor e em her dibêjin em û xelkên Ereb û hemû netewên dîtir bi taybet em wek jin di vê aliyê da خصوصiyetên me teessubûyînê qebûl nake milliyetçîtiyê qebûl nake em û vê xelkên herêmê bi salan me bi hev re jiyan kir lê mixabin û sed mixabin aniha jî pir hevalên me yên netewên Ereb bi me re di çeperên şer dane lê pir kesên milliyetçî yên wisa muteessib yekî li pey fikrê vê Daişiyên Cûlanî û hikûmeta wê ve diçin hene bi navekî Erebbûyîn û Kurdbûyîn dixwazin fitne û fesadî çê bikin em vê yekê qebûl nakin em û xelkê vê herêmê bi salan hev re jiyan dikin ev ne di hukmê Beas ra û ne bi hukmê Cûlanî ra wê nebe yek wê tu carî nekaribin vê xilas bikin ji bo wê em wek hevalên jin jî aniha di çeperên vi derê da bi pêşengtiya YPG çawa ku me hemû hemleyê xwe kirin me hêzên tarî yên dagirker me tu nekirin em ê di Hesekê jî û Kobaniyê jî û Dêrîk jî û Qamişlo jî ji bo vê dijminî bixin mezar em ê bixin mezar kî carekî dîtir bizanibin hêz û bîr û baweriyê şervanên gelê Kurd yê ku îroj gelê me li hemû deran li Ewropa û li welat ve çawa derdikevin bi bîr û baweriyekî mezin piştgiriya me dikin em jî bi şerbûyîna xwe bi hêza xwe bi moralê xwe bi derbelêdanê vî dijminî em ê bidin nîşandan ki em zarokê vî gelîn û layiqî vî gelî ne û heya Damla Dawiyê jî di me de hebe em ê vê axa xwe û vî gelê xwe biparêzin dijmin serxweşiyekî jiyan kir kî serkeftin qezenc kiriye lê bi rastî jî evî dijminî bi me re şer nekir evî dijminî sînge bi me re şer nekir cihê tê de şer kiriye jî waye xuya ye çawa derbexwarine ji ber vê yekê ev dijmin wê nekaribe Kurdistanê de xwe dicî bike hebe itîfaqiyetekî bila birûmet bê nebê jî bila mirinekî me yê birûmet bê layiqî gelê me bê
جدار في أمي تجياني كي بيرومات قبول نكن نقل لي مش في جمرة قبول دكن نا أمش خورا قبول دكن ناري هفالين ميك وشهيد كتن ويجمرة في قبول دكن جبوي قال لي ما دبي آلية دا ببشكريا كو دانما برابوينا وان ام هيزو مورالي كي برمازن دقرن براستيجي وام في دعوة لها مو كسين خودي وجدان دكن نتاني قال لي كرد همو کسین خودی وجدان گرک دکی بر پرسیارتین خال برانبری وی هزی و گل کرد یکو بدل دانه و زاروکین خودانه دو اغرا کو جیهان ایروش بخیر و سلامت جیان بکی هر کس را به و پشگیری بده گلین کرد و زاروکین گلین کرد لسر به اساسه ام سلاف و حسکرین خوین به داوی جبوی گل خود سری دا گل کرد و همو انسان خودی وجدان ام دشینن و ام دبیجن بما باور بن ام جيش خو باورن ام زاروكن وانا هون دزانن ام چاوا شردكن بپیشنگتیا جن بدلیلین ما چاوا کو کزین ما هون رومت جبوی ما سکنا ما یاد هر سنگری که داجی جبوی ما رومت که مطلقه و مطلقه ام سر بکبن ام سر جی نکبن وقت دنیزان وقت زیادان ام آمدن بومباین خوشی بخدا بتاقین اللي نکبن دستی بی دجمنی غدار دان باسی ئەوەت کرد ئێوە شەڕ پێشتر شەڕ نەبوو لە ڕقە و دێرە زور و ناوچە عەرەبی ئەوان ئەمە ناوچەیەکی کوردیە ئێوە لێرە بەرگری دەکەن ڕێگە دەدەن دوژمن پێ بخاتە ئێرە دژمن ئەگەر کی ji xwe bawer bila kerem bike were eger ji xwe bawer bila kerem bike were wek min got ev der ne şedadê ye ev der ne dêre zor e ev der ne Reqa ye ev der Kurdistan e têda gelê min heye gelê ku pişta min pê rast heye gelê ku ez dizanim ez zarokê vî gelî me heye ji bo wê ev dijmin nekar bêrhet vi derê derbas bike me car dî şer kir me li Reqayê jî şer kir me li Şedadê jî şer kir vaya hevalên me rojan di dorpêçê dijmin dabûn تو هیزن ناو نتوی حیانی روژا ایروش نه لعفرینه نه لسرکانیه نه لگری سپی ما تو پشگیریا وی هیزن دستلادار ندیتیه چونکه ام دوی دا بقناعتن سیاست تشتکه لی ام وک شروان وک انسان شرکر وی دا باورن تو هیزن دستلادار و مصلحت خانه دی آلی که نه پشگیریا منکه پشگیریا ما گلی مایا جبر ویه که از جار دید بیجم اف در کردستانه بلاورن ئەمێ مێزە بکن ئەمێ چاوەشار بکەن ژنان ئێوە وەکو فەرماندەیەکی گشتی هێزەکانی یەپەژە ژنان لە سەنگەرەکانە وجودێکی بەهێزیان هەیە بەلێ وسایە بڕاستیژی ئانەها دە هەر سەنگەرێکێدا هەڤالێکی ژن هەیە هەر ژنێکژی دەمیزەکە هەر هەڤالێکی خوردجی زیادەکە هەر کەسجی گەرەک دکێ وێ بزانە بێ ئەم bi berxwedaniya Şêx Mexsûdê ve em ê bir ji dijmin re bixin goristan نا ده همو سنگرین کو آنها هیدا متیدا خابجی کریه و آمده باشی دانش بوی کو دشمن اگر ایریش بکه ام پاراستنا خواب بکن گرک بکه ام ایریشی بکن لانها آگر بسته پرزیده باوری ما با آگر بست و با اتفاقیت و حکومت جنینه چونکی دما آگر بست بو مدید لدیر حافره چکر لی ام دوی آمده باشی دانه نه ده هر سنگری که مده اولین جنجی هنه اولین خورجی هنه حاضرتین مین تام جی هنه تونلین ما جهنه آمده کارین من آلیه تکنیک دا جهنه ما چاوا بمهان ملسد تشرین و قرق و زاق شر کر ما چاوا 6 روزان دنا و تاخی کی پچوکیش مقصود دا شر کر حسک محافظه‌ای کی مازنه اما ببینم چقدر شر بکن زۆر باسی کەزەی کچێکی کورد دەکرێت کە ئێستا بۆتە ترێند لە ئاستی ژیانە ئێوە چتان هەیە بۆ بڕینیا لەلایەن کەسێکی دا تیرۆریستەوە یا داعشەوە کەزەی کچێکی کورد بڕاوە ئێوە لە تۆڵەی ئەوە چ دەکەن یا ئێوە ڕاتان چییە لەسەر ئەوە بڕاستیژی ئەv هۆڤیتی نەمرۆڤبووینا va kesana didê nîşandan va hêzana didê nîşandan û çi qas hêzekî tarî ye çi qas bêdil e çi qas bêwîjdan e didê nîşandan ne tenê keziyê me ew destê xwe bidin me bîle ji boî me heram e ji boî me rûmetsizî ye em ê vê qebûl nekir û ji boî me jî ev soz û peymanê me ye her kesik ji me çend narîncûkê me hene bombayên me hene evana tenê me ne ne ji boî em bavêjin dijmin ev ji boî ku em eger ev dijmin nêzîkî min bû fîşekekî min nema ez nekaribim tiştekî bikim ez ê dixwe da biteqînim lê ez ê xwe nexim destê vî dijminî
چونکی ihaneta ku ev dijmin li me dike bi çi rengiyê diyar e ji ber vê yekê em ê vê qebûl nekin keziya me jî rûmeta me ye hebûyîna me jî rûmeta me ye em tu carî pir kes dibêjin ki jin ne ê ku di cebhanda şer bike ye em ne ew jinên ku di cebhanda şer nekine em ne ew jinên ku parastina xwe nekine em ne ew jinê ku bêrûmet bin çaresiz birûnin tenê bigirîne em jinên ku me dîrokekî nivîsandiye me pêşengtiya vê şûreşa rojava kiriye û bi vî rengî em di cîhanê de bûne bi nav û deng bi vî rengî me kariye bi rêka jina Kurd em ji jinên dinyayê re pêşengtiyê bikin her kes Daeş û hemû hêzên desthilatdarî heyî bi vî rengî ji me re hesab dike ji bo wê çeka me rûmetê me ye narîncoka me rûmeta me ye keziya me rûmeta me ye destê ku ew bidin me em ê wê destê bişkînin yan em ê dirêjkirina destê wan em ê wê destê bişkînin yan jî dema ku me xwe teqand em ê wan jî bi xwaretine bikin tenê ev çare ye û rêya me ya berxwedanî wê serkeftinê ev e چت هەیە بۆ خەڵکی باشوور و ڕۆژهەڵات و باکوور و کوردانی ئەوروپا و ئەمریکا و هەموو جیهان کە ئێستا پشتیوانی ئێوەکە ئەمە چ پەیامێکە بۆ ئێوە bi rastî jî di vê pêvajiyê de em dêndarî gelê xwe yê Kurdin erê em me pir zehmetî jiyan kir divê demê de ê bi rastî jî me yekbûyîna gelê Kurd xeze çikin yekbûyîna gelê Kurd hem li Rojava hem li Bakur hem li Rojhilat hem li Ewropa yekbûyîna gelê Kurdiyê ku hatiye çêkirin ez vê dixwazim bêjim hewl û xeyalên me yên sala hatin pêvanîkirin ji ber vê yekê ev ji wî me û cihekî hêzgirtin çawa ku me destpêka şûreşê di Rojava da pêşengtiya şûreşê kir û îro jî Rojava dibe cihê ku bûyînê hemû netewên Kurd li gel hev de ev ji wî me cihê şehnaziyê ye lê bi ew qasa jî em dêndarî gelê xwe dibin er ku berpirsiyartîkî giran jî di dil ser milê me ku em bi qaserî bîr û baweriyê wan bin û em bi serkeftinê bikarbin diyarî gelê xwe bikin em bi vê pir hêz û manewiyat digirin ji bo hemû gelê me yê Başûrê Kurdistan yê Rojhilat yê Bakur yên li Ewropa ji bo hemû her Kurdekî li her deverekê em silav û hezkirinê xwe dişînin bi rastî jî sekna we hêz û moral daye me سۆزی ئێوە چییە soza me ew an serkeftin e ji derva wê turêyekî me yê dîtirnîne mirinekî jî hebe bila mirinekî bi rûmet be زۆر سپاس کەزێ تۆ هەیە بێنیتە پێشی keziya min piçûk e پیرۆزە لای ئەوان کەزی gelek spas زۆر سپاس gelek spas زۆر سپاس